Şandırên Navdewletî ji bo Sûriyê Stefan de Mistura di gotinekê de di Kongerekî Rojnamevanî de got ku Kurd pêk hatiyeke giring in di civaka Sûriyê de û nabe bên paş guhkirin. De Mistura her wiha got ku ne ji civîna Astana ba me cînêv şeş li ser erdê nedidît û tekezî li ser giringiya pabendî bi belgenameya Astana ya kêmkirina astê şer kir ya ku Moskoyê pêşkêş kiribû ku di têkestawê de hatiye ku divê deverên kêmşer bên avakirin bi gerentiya her yek ji Rusya û Îran û Tirkiye. De Mistura di Kongerekî Rojnamevanî de beriya rojekê ji gera şeşan ya danûstandinên Sûriyê li Cînêvê ku gereke nû ji danûstandinan re hene di heyva Remezanê de. De Mistura diyar jî kir ku amadekariyên lojîstî ji bo gera sibe bêhtir giringiyê didin, xalê praktîk û amaje bi hebûna nekokiyên giring di navbera aliyan de kir ku rewşa meydanî bandorê li ser danûstandinên Cînêvê dike. De Mistura got jî ku tu komentê nake li ser ragihandinên Esed derbarî danûstandinên Cînêvê û her wiha diyar kir ku wê ew daxwaze ji şandên Cînêvê ku tu daxuyaniyên bilez nedin ragihandinê her ji pênc xulekan. De Mistura her wiha eşkere kir ku şandar rejima Esed gihîştiye Cînêvê û serbar kir ku rejimê ew agadar kirine ku wê her 4 mijar di vê gerê de bên gengeşe kirin. Têzanîn ku her 4 mijar an ku sellik pêkanîna hikûmetek netaifî di dema 6 heyvan de û piştre amadekirina distûr û yasîyan hilbijartine ku di dema 18 heyvan de bi serpiriştiyeke navnetewî bên kirin. Ku de Mistura ragihand bû ku rêkeftin li ser sellikeke çarem hatiye kirin ew jî ji navbirina terorê ye û kar li ser avakirina baweriyê di navbera her du aliyan de. Li gor vexwendina ku opozisyona Sûriyê ji şandinên navdewletî ji bo Sûriyê Stefan de Mistura wergirtiye, xişteya kar hîn nehatiye destnîşankirin bi awayekî diyar û dema danûstandinan kurt e û ne ji 4 rojan bêhtir e. Têzanîn ku desteya bilind ya danûstandinên opozisyona Sûriyê piştî tawanên rejimê û siyaseta koçberkirina neçarî ya ku li Şamê û gundewarê wê hatiye pêkanîn behsa ragirtina beşdariya xwe di danûstandinên Cînêvê de kiribûn. Hêjayê dûbarekirinê ku de Mistura di wê gotina xwe de di Kongerê Rojnamevanî de got ku Kurd pêk hatiyek giring in di civaka Sûrî de û nabe bên paş guhkirin. Şêrîn Kîlo Ark